Baş xwendekarên hêja, îro em ê waneyek nû ji pirtûka bîrkarî bibin. Waneya me jî waneya berî wê temam dike bi navê hevrûkirina kerta. Ew jî temamkirina waneya duyem ji beşa çara ji pirtûka ziman ya refê pênca. Îro waneya me bi navê hevrûkirina kerta ye. Hevrûkirina kertan çi ye? Hevrûkirin tê çi wateyê? Yanî dema ku em du kert li cem me hebin, kîjan kert mezin be û kîjan kert biçûk be em nas bikin. Kerta mezin ji a biçûk em nas bikin. Li gorî vê mînakê du kert li cem me hene. Mînak. Kerta pênc belavî şeş heye û kerta çar belavî şeş heye. Ev her du kert cem me hene. Em ê nas bikin kîjan kert mezin e. Pênc belavî şeş mezin e û le çar belavî şeş mezin e. Em ê bi awayê şikil kertê xwe bi awayê teşe em ê bikin şeş perçe. Ji ber ku parana me şeş e em ê teşeya xwe bikin şeş perçe. Bû şeş perçe. Em ê çend perçeya rengîn bikin? Wexta par pênc be em ê pênc perçeya rengîn bikin. Yek, du, sê, çar û ev pênc. Me pênc perçe rengîn kirin. Em ê werin kerta çar belavî şeş bi awayê teşe diyar bikin. Gerek perçe bi heman pîvanî bin. Gerek heman pîvan bin. Em ê çend perçeya rengîn bikin? Li gorî par çar perçe ji me xwestin. Dido, sisê, çar. Em ê bala xwe bidin van her du teşeya. Kîjan meztir e? Kîjan cihê rengînkirî meztir e? A, pênc belavî şeş. Em ê berê sembolê, sembola biçûkahî û mezinahî, em ê berê wê bidin kerta mezin. Kerta mezin pênc belavî şeş. Em digihêjin ku dema ku du kert li cem me hebin. Dema ku du kert li cem me hebin û para paranê wan wek hev bin, kerta ku para wê mezin be, ew kerta mezin e û em berê sembolê bi kerta mezin vedikin. Temam. Em ê nas bikin ji vê yekê ku Kerta pênc belavî şeş mezintir e ji kerta çar belavî şeş. Dema ku dema ku pa paran wek hev bin. Para mezin ew kerta mezin e. Dema ku par wek hev bin, bibûrînin dema ku paran wek hev bin yanî jimara binî wek hev bin, para mezin ew kerta mezin e. Em ê pirsekê çareser bikin ji pirtûkê. Mînaka dua wek pirs ji me hatiye. Pirs di pirtûkê de ji me dibêje hin kert hene em ê wan rêz bikin. Em ê ji biçûkahî heta mezinahî û em ê wan carek din ji mezinahî heta biçûkahî wan bi rêz bikin. Çend kert cem me hene em ê wan binivîsînin. Pênc kert cem me hene. Heft belavî neh û pênc belavî neh û heşt belavî neh û dido belavî neh û yek belavî neh. Em dibînin ku paranê wan giştika wek hev in, heman paran in. Em ê ber bi pêş ve wan rêz bikin, ber bi pêş ve, ber bi pêş. Yanî ji kerta biçûk em ê herin kerta mezin. Ji kerta biçûk em ê herin kerta mezin. A herî biçûk çi ye? Yek belavî neh. Yek belavî neh biçûktir e ji didu belavî neh. Didu belavî neh biçûktir e ji pênc belavî neh. Pênc belavî neh biçûktir e ji heft belavî neh. Heft belavî neh biçûktir e ji heşt belavî neh. Em dibînin ku hejmara herî biçûk, para herî biçûk me li destpêkê danî û em ber bi pêş ve yanî ji biçûkahî ber bi mezinahî ve me çareser kir. Em ê werin carekê ber bi paş ve. Em ê werin ber bi paş ve yanî çawa ber bi paş yanî ji mezin ji kerta mezin em ê dest pê bikin em herin a biçûk. Ber bi paş ve em ê werin. Kerta herî mezin çi ye? Heşt belavî ne. Mezintir e ji em ê berê simbolê bi heşt belavî neh vekin. Li vê dekê me got yek belavî neh biçûktir e ji me berê simbolê de a mezin. Li vê dekê heşt belavî neh a herî mezin wê berê simbolê bidin a mezin. Piştî heşt çi tê heft belavî neh. Heft belavî neh mezintir e ji pênc belavî neh. Pênc belavî neh mezintir e ji. Piştî wê çi ye? Di do belavî neh. Di do belavî neh mezintir e ji yek belavî neh. Me carekê ber bi pêş bi û carekê ber bi paş bi me mînakê xwe çareser kirin. Em ê werin cureya didwa ji hevrûkirinê. Vir me hevrû kir dema ku paran wek hev bin. Lê dema ku par wek hev bi wê çawa bin? Ka em ê derbasî beşa didwa bibin? Beşa didwa hevrûkirina kertên Hempar Hempar Li vê dekê hemparan bûn yanî paranê wan wek hev. Li vê de hempar yanî par wek hev yanî jimara jor wek hev. Em ê werin di mînaka xwe de di mînaka xwe de me nas bikin cem me kerta yek belavî çar heyî. Û kerta yek belavî di do heye. Em ê nas bikin yek belavî çar mezin e û le yek belavî di do cem e. Her du par wek hev in, her du par wek hev in em ê bi awayê şikil diyar bikin. Ev teşe ye. Em ê bikin çend perçe? Em ê bikin li gorî paran çar perçe. Ev çar perçe. Ev jî teşeya yek belavî di do. Em ê bikin çend perçe? Li gorî di do em ê bikin du perçe. Vê depara me çi ye? Yek e. Em ê yekê rengîn bikin. Bû yek belavî çar. Vir para me yek dîsa me yekê rengîn bikin. Bû yek belavî dido. Kîjan kert a mezin xuya dike? Kerta ku mezin xuya dike ew kerta yek belavî do ye û ev a biçûk e. Dema ku par wek hev bin, parana biçûk ew kerta biçûk e. Em digihêjin ku kerta Yek belavî çar. Mezintir e ji kerta. Biborînin, yek belavî çar biçûktir e. Biçûktir e ji kerta yek belavî di du. Em berê sembolê nadin çar em ê berê bidin yek belavî di du ji ber ku ew kerta mezin e. Em digihêjin ku dema par wek hev bin. Dema par wek hev bin parana biçûk ew kerta mezin e. Parana biçûk yanî kerta ku paranayê biçûk be ew kerta mezin e. Dîsa em ê pirsekê çareser bikin xwendekarên hêja ew jî di pirtûkê di cem me heye di rûpela 79 de heye. Ku em ê pirsekê çareser bikin ku pênc kert di cem me hene em ê van kerta carekê ber bi pêş ve û carekê ber bi paş ve wan rêz bikin. Divê ku parê wan wek hev be, hejmara par wek hev be û em ê kertê xwe binivîsînin. Kerta pênc belavî yek, pênc belavî pênc, pênc belavî sisê, pênc belavî di du û pênc belavî çar. Ev kert cem me hene ku parê wan giştik wek hev in. Em ê carekê ber bi pêş bi wan rêz bikin. Ber bi pêş yanî ji biçûk heta mezin. Me got timî dema ku par giştik wek hev bin kerta ku para wê para nayê mezin be ew kerta biçûk e. Em ê ji kerta biçûk dest pê bikin ji a ku para wê mezin pênc belavî pênc biçûktir e ji pênc belavî çar biçûktir e ji pênc belavî sisê biçûktir e ji pênc belavî di du biçûktir e ji pênc belavî yek. Em berê sembolê ber bi hejmara mezin ve dikin. Ana em ê werin ber bi paş ve, ber bi paş yanî em ê ji mezin heta biçûk werin. Kerta herî mezin çi ye? Pênc belavî yek. Pênc belavî yek me gotinî a ku parana yê biçûk be ew kerta mezin e. Em ê berê sembolê bidin pênc belavî yek. Piştî wê pênc belavî di do biçûktir e ya mezintir e ji pênc belavî sisê. Pênc belavî sisê mezintir e ji pênc belavî çar û pênc belavî çar mezintir e ji pênc belavî pênc. Kerta pênc belavî pênc timî yeksanî yek e. Ev e ya agahî xwendekarên hêja timî dema ku par û paran wek hev bin ew nirxê wê yek e. Nirxê wê çi yek e. Û me got pênc belavî yek ji yekê mezintir e ji ber ku kertek hevgirtî ye. Me got kertên hevgirtî ya yeksanî yek in ya ji yekê mezintir in. Vê de dema ku par û paran wek hev bi yek in. Lê dema ku par mezintir bi ev kert ji yekê mezintir e. Ji ber vê yekê em dibêjin kerta gava ku par giştik wek hev bin Parana herî biçûk ew kerta mezin e. Me bi vî awayî me waneya xwe temam kir, em ê herin pirsa. Pirs di pirtûkê de hene, xwendekarên hêja, ez ê ji we re hin pirsa çareser bikim û hin mînak hûn ê xwe li ser rahênan bikin li malê. Di rûpela heştêyî de di pirtûkê de hîndarî heye, em ê werin bi hev re çareser bikin hîndarî. Rûpela heştêyî û pirsa yekê dibêje. Em kertên hevgirtî bi hejmarên kertî biguherînin. Yanî kertên hevgirtî cem hen em ê biguherînin bi hejmarek kertî. Destpêkê kerta neh belavê di do. Kerta. Neh belavî di do. Çawa em ê vê kertê bikin hejmarek kertî? Yanî kertek ku hejmara tam li kêleka wê hebe. Em ê bêjin neh belavî di do. Neh çend di do tê hene yan jî neh belavî di do tê çar. Çar hevdanî di do heşt. Em kêmek bikin wê bimîn yek. Me got yek çi ye? Yek par e. Û ev paran wek xwe dimîne û encam li cem me hejmara tam. Encam li cem me çi ye? Hejmara tam. Em ê rajin hejmara tam. Em ê deynîn neh belavî di do yeksan. Em ê rajin hejmara tam li kêleka kertê deynin. Parana me wek xwe dimînin û a mayî par e. Li cem me neh belavî di do yeksanî çar tam û yek belavî di do. Em ê werin kerta duwê de şeş belavî çar. Kerta şeş belavî çar. Yeksan. Em ê bêjin şeş belavî çar. Yek tê diheye yek hevdanî çar çar. Ma cem me di do. Em ê bêjin hejmara tam li cem me encam e. Yek tam û di do belavî çar. Kerta duwê diçî 12 belavî pênc. 12 belavî pênc. 12 belavî pênc yanî em bêjin em çi hevdanî pênc bikin wê hejmarek nêzîkî 12 derkeve. Em ê bêjin di do, di do hevdanî pênc wê derkeve çar. Heg em bêjin sisê çênabe, heg me sisê hevdanî pênc kir, ceme me sisê hevdanî pênc kir wê derkeve 15. Li vir 15 ji 12 mestir e, çênabe karanîna derxistinê li vir çênabe. Divê hejmara binî a biçûk be. Em ê bêjin di do. Ceme di do. Hevdanî pênc deh. Em kêmek bikin 12 jî çû deh ma di do. Ev mayîn jî ceme dimîne par û encam hejmara tam e û paran wek xwe dimîne 12 belavî pênc yeksanî di do tam û di do belavî pênc. Mînaka dawî 20 belavî sê ev jî hûn ê xwe ser rahînan bikin ev cem wek karê malê. Em ê werin pirsa di dua xwendekarên hêja ji pirtûkê di rûpela heşt de dibêje em hejmarên kertî bi kertên hevgirtî biguhêrin. Ana kertê hevgirtî cem me hene em ê bikin hejma em ê bikin kertê hevgirtî. Pirsa di dua Em ê hejmarên kertî di do tam û sisê belavî çar. Di do tam û sisê belavî çar. Me got em çawa bi kar tînin? Em ê bêjin di do hevdanî çar û zêdekî sisê. Di do hevdanî çar Zêdekî sisê belavî çi paran nayê guhertin. Yeksan di do hevdanî çar heşt zêdekî sisê wê bibe belavî çar yeksan heşt zêdekî sisê wê bibe 11 belavî çar. Kerta me ya di do tam û sisê belavî çar yeksanî 11 belavî çar. Me kir kertek hevgirtî. Em ê werin kerta din yek tam û yek belavî pênc. Yek tam û yek belavî pênc yeksan. Em ê bêjin yek hevdanî pênc yek hevdanî pênc zêdekî yek belavî pênc yeksan yek hevdanî pênc dimîne pênc zêdekî yek belavî pênc. Em ê bêjin yek pênc zêdekî yek derdikeve şeş belavî pênc û ev kerta hevgirtî ya ku yeksanî yek tam û yek belavî pênc. Di hejmarên kertî ên din hûn ê çareser bikin xwendekarên hêja ji bo hûn rahênan bibin. Em ê werin pirsa sisiya ew jî rêz kirine. Hin kert li cem me danîne, em ê wan rêz bikin. Divê em kertên li jêr ber bi pêş ve rêz bikin. Ber bi pêş ve yanî ji biçûk heta mezin. Em ê werin pirsa sisiya. Em ê kertê xwe binivîsînin. Sisê belavî heft, yek belavî heft, çar belavî heft. Çar belavî heft û neh belavî heft û dido belavî heft. Em ê ber bi pêş van hejmaran, van kertan em ê wan rêz bikin. Me got dema ku par dema ku paran wek hev bin, para mezin ew kerta mezin e. Hetimî ku paran wek hev bin, para mezin ew kerta mezin e. Lê em ê ber bi pêş ve yanî ji bara herî biçûk di dest pê bikin ji yek belavî heft. Yek belavî heft biçûktir e ji di du belavî heft. Biçûktir e ji sisê belavî heft. Biçûktir e ji biçûktir e ji çar belavî heft û çar belavî heft biçûktir e ji neh belavî heft. Me ji biçûk ber bi mezin bi çareser kir. Pirsa çara xwendekarên hêja ew jî rêzkirin e lê ji mezin heta biçûk. Dibêje em kertên li jêr ber bi paş ve biborînin ew jî ber bi pêş ve ye dubare. Pirsa çara xwendekarên hêja ew jî ber bi paş ve em ê wan çareser bikin ku em ê ji mezin heta biçûk em ê rêz bikin. Ev cem wek karê malê ye hûn ê xwe rahînan bikin. Lê di pirsa çara de par wek hev in, par wek hev in yanî cudahî dikeve çareserkirinê. Em ê werin pirsa pênca, kîjan ji kertên li jêr yeksanî kerta sisê belavê yek? Kerta sisê belavê yek. Pirsa pênca. Û li cem me kerta sisê tam û yek belavî çar bihûrînin sisê tam û yek belavî çar yeksan. Em ê bêjin sisê hevdanî çar zêdekî yek. Sisê hevdanî çar zêdekî yek belavî çar yeksan 12 zêdekî yek belavî çar yeksan 13 belavî çar. Kerta 13 belavî çar hilbijêrin di pirsa pênca de û em bi vî awayî giyan dawiya waneya xwe û spas ji bo temaşekirinê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.